Dem baş. Li demê jêkvebûna hevjînan çarenivîsê zarokan berev kî veçît? Erê zarokan mafê hilbijartinê heye di navbera dayik û bavan de piştî berdanê? Yasayê çawan mafên zaroka parastîne û diyar kirîne? Di vê parçe vîdeoyê de dê bersiva evan pisyara bi şêweyekî yasayî hête dan. Li demê jêkvebûna hevjînan çarenivîsê zarokan berev kî veçîtin? Bêguman demê berdan peyda dibîtin komeka ziyana bi xêzanê bi giştî dikevîtin û ev ziyane hemî layena vedigirîtin. Wek ziyanên derûnî û civakî û aborî û heta dûmahîkî. Lê kesê ji hemiya zêdetir ziyan vê dikevîtin, bêguman zarokên wan e û qurbaniyên serekî yên berdanê zarok in. Ev çende jî vedigerît bo hindê zarok piştî berdanê dê rî bi rî komeka astengên jiyanê bîtin, çi ji layê derûnî û hejêkirinî û civakî û ji destpêka jiyanê dê ji dilovanî û hesta dayik û bava bê beher bin. Her wisa li van domahîka diyardeyeka nî jî ya peyda bî, ew jî piştî nakokî dikevîte di navbera her du hevjînan de, çi dayik bît yan bab bît, di tundî û kerbê li ser zarokî derken. Heta gehiştiye wî radeyê dayik zarokên xwe bikujîtin. Ev çende jî diyardeyeka metirsîdar e û divêt rêgirî lê bihête kirin. Her wisa ji destdana dayik û baba li temenekê kêm, çarenivîsê zarokan berev aqarekê neyê diyar vedibe û kartêkirinê li ser xwendina wî diketin û dibît herzî dest ji qutabxaneyê berdetin û hewl de di kar ketin bo bi destveînana nanê jiyanê yan jî têkela hevalên nebaş biketin ji ber ku bi şêweyekê pêtivî nahête perwerdekirin di êk xêzan de digel dayik û babekî. Ji encamê jêkvebîna dayik û baba. Her çende yasayê taratekî mafê van zarokan parastiye û berjewendiya wî li ber çav fergirtiye, lê ev çende têra hindê naketin zarok bi şêweyekê normal û asayî bête perwerdekirin. Erê zarokan mafê hilbijartinê heye di navbera dayik û baban de? Babetê mana zarokan navbera dayik û baban de piştî berdanê yasayê bi şêweyekê rûn û aşkera îkla kiriye. Û ne dayik û ne bab diyar naketin ka dê zarok li dev kîş wan amînîn. Belku berjewendiya wî zarokî dê diyar ketin ka dê li kîş ji wan ji hejîtir e zarokê li dev wan bimînîtin. Û dadgeh dîvçûnê li ser vî babetî diketin. Û di madda 57 de ji yasa barên kesayetî ya Iraqî de li birga êkê diyar kiriye û dibêjîtin, Mafê dayikê pitir e bo semyanî û perwerdekirina zarokî çi li demê mana girêbest de hevjîniyê de bît yan jî piştî berdanê bît. Eger hat û mana zarokî li dev dayikê ziyanê bi zarokî negehînît. Li vêrê giringiya bi ziyanê hatiye dan. Eger dayik ziyanê pê negehînîtin, mafê wê pitir e zarokî li dev wê bîtin. Her wisa yasayê çend mercek diyar kirîne ku pêtiviye li dev dayikê hebin heta maf hebîtin zarok li dev wê bimînin piştî berdanê. Ew jî divêt ya pêgehiştî bît an ku balix bît û ya destpak bît û her wisa şiyanên perwerdekirinê hebin û şiyanên parastina zarokê hebîtin û nabîtin eşî bi kesekê biyanî biket an ku kesekê neyê Iraqê bît. Eger ev merc li dev dayikê hebin zarok dê li dev dayikê mînin heta jiyê wan digehîte 10 salan. Û dadgeh diçêt vî maweyê dirêj ket heta ji wan gehne 15 saliyê eger berjewendiya zarokî de bîn. Piştî zarok temenê 15 saliyê temam diketin, wê gavê zarok dê hilbijêrin ka li dev dayikê bin yan babê bin. An ku hilbijartin bo zarokî dimînîtin. Em ji bîr nekin wê fetra zarokê li dev dayikê de dimînît, babê mafê hey çavdêriya zarokê xwe biketin û dîvçûn û perwerde û fêrkirina wî biketin, her wisa xerciyan lê biketin, her wisa mafê dîtina zarokên xwe jî heye heta ku jiyê wan gehîte 15 saliyê. Û li wêrê zarok dê diyar kin ka dê li dev babê mînin yan jî li dev dayikê mînin. Ji ber hindê jî hêvîxwazên civakê me rewşenbîriya hevjîniyê li dev peyda bibîtin û her wisa sazî û dezgehên ragihandinê jî kar bo vê çendê bikin da ku rêja berdanê bihête kêmkirin û ev ziyane ev zarokan nekevîtin ji ber ku zarok paşa roja her welatekî ne li ser çi bihêne perwerdekirin dê li ser wî wê reftarê mezin jî bin. Pêviya gihandina min faîd ger rêz û silavet min biha.